Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Geli temaşavan heca em di bername kedin da dîsa bi hevranın. Ez vê bernameyê da dixwazim ku behsa hin tişta bikin. Mesela em videoyan amade dikin, mijarê wan cuda cuda ne. Heval dipirsin çima mijar cuda cuda ne, çima hemî video hev naşopînin. Armanca me amadekirina van videoyan da ew e ku em dixwazin ku hin tişta em bi zimanê xwe guhdarî bikin, em bi zimanê xwe biaxivin, em bi zimanê xwe pêşkeş bikin ji bo gelê xwe, ji bo gelê cîhanê. Îro em dema ku derdikevin derva, kuçe û kolanan da digerin, em diçin marketa, em diçin dikanan, em dibînin ku zimanê Kurdî hindik kes bi zimanê Kurdî diaxive. Bi rastî jî zimanê Kurdî roj bi roj baş da diçe. Ji ber vê em jî dixwazin ku wek dilopekî kuçe û kolanan da bi zimanê Kurdî em bêjin em hene. Em bi wî dilopî xwe nîşandin û ev dilop di nav gel da zêde bibe, dilop mezin bibe, belavî her derê bibe. Armanca me hinekî ji vî alîye. Pêştaçûyîna zimanê Kurdî ye. Armanc ev e. Azin em dixwazin ku hûn abone kanala me bibin û videoyên me biacibînin, hevalên xwe ra pêşniyar bikin. Di demeke nêz da Xwedê Teala nasîb bike, em ê dersên Kurdî jî ji bo zarokan dersên Kurdî jî bidin. Yani çawa dersên Kurdî bidin, em ê mijar û mijar em ê bi kurtasî bêjin, zêdetir em ê bi lîstîkan dersê Kurdî bidin. Ji ber ku bêhna zaroka teng nebe, zarok dema ku dersî guhdarî dikin kêfxweş bibin, zarok bi malbatî dersê guhdarî bikin, em ê zêdetir lîstikan ve dersa bêjin. Em dîsa dibêjin ji kerema xwe abone kanala me bibin. Vê gavê xatirê we Xwedê Teala nasîb bike em ê di bernameyeke din de bi hev rabin. Emanetê Xuda bin.